Endama Fermandariya Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê Viyan Adar, nêrîna wan weke Hêzên Parastina Jinê YPJ'ê derbarê Sûriya nû de ango Sûriya pêşerojê de anî ziman û got, Em weke Hêzên Parastina Jinê YPJ'ê ji bo Sûriyeke nenavendî tê de îradeya jinê esas were girtin têdikoşin. Yanî me berê gotiye û em her dibêjin em bi hemî projeyên netewe demokratîk Sûriyekî demokrat, komarekî demokrat, komara demokrat, Sûriyekî demokrat hemû pêkhate nûnerê tiya xwe tê de bibînin. Ji bo ev bibe sereke gerek jin tê de be. Eger ev jin tê de nebe yanî nenavendî, pirrengilî, Pir renglî bûyîn. Ê pir renglî bûyîn wê li ku derê çê be? Yek reng be zilam tenê ye. Bele. Pir renglî bûn be gerek jin tê de be. Ev bi vê bi vê ew bibe gerek ev vê vê rêvebir rêvebirina vê Sûriyê de em wekî parastina jin gerek tê de hebin. Weke jin di qadên îdarî de jî xwedî tecrûbeyên pir mezin in yanî. 15 sal tecrûbeyekî pir xurt hatî girtin. Em bi vê bawer in ku Sûriyekî aram ev ev ew ava bibe. Yên ne navendî Sûriyekî ne navendî û demokrat, komarekî demokrat hemû nûner pêkhate yanî hemû pêkhate nûnertiya xwe tê de bibînin. Baweriya me heye bi rastî jî hemî jiyan Sûriye bibe nimûne ji bo hemû cîhanê. Û ne tiştek nabe, ne tiştek mustehîl e, dibe. Me gelek tiştên mustehîl kirin ku digotin nabe bes me kir, em bi vê jî bawer in wê bibe. Û em bi ti şêwazî vê hikûmet û vê aqlê heyî em jinên Sûrî tev, em dengê hevdu dibîsin. Bi çi şêwazî vê hikûmetê heyî DAIŞî ewqas yanî ewqas tundraw û li pêş xwe kesî nabîne hemû dibê qey nînin. Hela hela jin hîç nabîne bi çi şêwazî em bi vê aqlê re nikan jiyan kin. Em jiyan nakin. Berxwedaniya me, têkoşîna me leşkerî, siyasî, diplomasî, aborî her alî de em ê pêk bînin û wextê em vê jî dizanin ev e ne gotinekî tenê wisa jin wextê bixwaze dike.